Piştî hatina werzê havînî û kêmbûna avê, penaberên kampa Domîz tûjî gelek pirsgirêkan dibin bi taybet ji aliyê bêhna cokan de yên di nava kampê de û zêdebûna mêş û kelmêşan û metirsiyekê di nav wan de çêdike ku nexweşiyekê li nav wan çêbibê û bi taybet li nav zarokan û daxwaz ji rêveberiya kampa Domîz û parêzgeha Dihokê dikin ku çareseriyek ji pirsgirêkan wan re were cîbicîkirin di demek nêzîk de. Keça me Quran pêşî dine me mêj dine me halê me nexweş e em vê dê bihedilîne Xwedê. Em dixwazin va cota bizextin. Ji ber pêşî hene û xwedî zarokê me laşiya hemû dibine pirzik nexweşî ba dikeve û tada gelekî li me dibê. Germa havînê û birîna elektrîkê li ser sê demhijmêra rojana û gelek caran tê diqatkirin li danê sibihê û danê êvarê û li her danekî sê demhijmêra tê birîn. Hema heta niha bêhna coka bû me digot xem nake vêca kehrebe ji wan me zêde kiriye welaha ev zarok ev zarok dikin bimirin em wa dimine ber em ji ber kehrebê dine ber sermayê ji ber sihê bêhna em wa dine malê germa bêhna naylona em xwarin em çirokin zilm e welaha zilm. Her sê roja roja çarê avê diberdin. Av nayê ji me re, av nîne. Xwedê bêhn va coka ketiye. Zarokê alemê mîn ne şûştî. Xwedê nexweşî zehf dibê. Xwedê min ji ber avê baz ne ji ber tiştek dî. Gava ku nedafa mil îman dibêjin ne wilo ye. Wextê ku av nebe nexweşî pir dibe, paqijî tune ye, ew jî bi wê nexweşiya xwe re merd te'eb in, te'bê bi mer dibînin. Ema ku av hebe nexweşî namîne, paqijî heye. Germa havînê û birîna elektrîkê û kêmbûna avê û rojiya di bin xeybeta de asteng in di jiyana penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Domîz de dijîn û tenê bêhnferehî maye behra wan belkî jiyanek xweştir di pêşerojê de were. Ji kampa Domîz, Cemîl Osê, ark.